دانێزانە یوحەنای عیمەتکار مارقۆس 1 ئەو دەستپێکە مزگینیە عیسا مەسیح کوڕی خودەیە دنەڤیسارە ئیشایە پێخەمبەردا وها هاتیە نەڤیسن vایە ئەس قەسیدی خوا دپێشیاتەدا دشینم ئەوی ڕیاتە ئەمادە بکێ دەنگێک لە چۆلێ گازی دکێ ڕیا خودان ئەمادە بکن شفێریên wî سەرڕاست bikin û Yuhennayê Îmatkar li çolê derket meydanê. Mirov hîn dikirin got tûbe bikin, da got li gunehê wa bê bihûrtin û ew bên îmatkirin. Hemû xelkê Cihustanê û tevahiya Orşelîmiyan dihatin ba wî gunehên xwe eşkere dikirin û di çemê Urdunê de bi destê wî îmat dibûn. Yuhanna cilekî ji pirça devê li xwe kiribû û li pişta wî jî qayişeke çermîn hebû. Wî kulî û hingûvê çolê dixwarin. Wî da bihîstin û digot: Yê got piştî min tê ji min hêzdartir e û ez nehêja me got xwe bitewînim û benên çaroxa wî jî vekim. Min hûn bi avê îmat kirin, lê ew ê we bi rihê pîroz îmat bike. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz, xweşk û birayên hêja.